Û guhdarên min ê delal û hêja bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî û aşîtî û selametî bimînin înşallah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we guhdarên hêja. Ez ê îro ji we re behsa hinek dohnê heywana bikim. Dohnê hinek heywana ji çi nexweşiyê re çêdibê. Hinek heywan hene dermanê hinek nexweşiyan e. Hinek nexweşî hene bi dohnê we heywana rehet dibin. Weke çi mesela? Weke dohnê bez yanî bezê qaza, bezê hirça Ji çi re bikêr tê û nebe ne ecêb e. Ew hucrê xwîna spî, hicrê xwîna spî paqij dike. Hicrê xwîna spî wextê ku dixitimin Pora însan naşixulî. Pora însan diweşî spî dibî. Pora wana kuçûk piçûk dikî û û nahêlî zêde jî derkevî. Navê wê na bi zimanê tibê alopecia Arata ya. Alopecia arata. Ji alopecia arata re bezê hirçê û ê qazê. Hicrê xwîna spî ên porê divekî. Yanî mana vê çi ya? Ê go dohnê vana bezê vana bixwî ew hicrê xwîna spî Naxitimin, xera nabin, vekirî dimênin, por xweşik dibî, dişixulî, spî jî nabî û naweşîşî. Mana wê ev e. Ew yek. Goş Dohnê yanî bes hin dibên bes em hin dibên dohn. Dohnê kera ji çi re bikêrî çi tê? Carna birînên li însana çê dibin dewsa wa birîna dimênî rehet dibî. Mîsal mesela ji piçûkaya min de hat wir de birînê keya dewsa wê na hê heye mîsal. Hê ez piçûkayê kêr lê ketibû. Dewsa wê hê xuya dikî. Bezê kera wextê tê bidin rehet dibî. Ew ditu. Ji xeynî wê najikê. Bezê qaza, dohnê qazê, dohnê qazê. Wextê ku lêvê însan diqelişin, wecê însan diqelişî, tê bidî rehet dikî. Aha. Ji xeynî wê na bezê şêr, bezê şêr. Ne ez dibêjim wellahî kitêb dibêjî. Bezê şêr bê wê kî karî şêr bigurênî nizanim. Ama her halda nêçîrvan karin. Bezê şêr warimandina piştê bela dikî. Hinek jê jî wilo qop in, qambûr in. Wê qambûrtiya we jî kê ew dikî. Dibî, dimihênî, rast dikî. Belê ew jî çû. Ji xeynî wê jî bezê kera cihê ku dişewitî û dewsa wê dimênî rehet dikî. Bezê qaza û ê roviya êşa guha rehet dikî. Bezê mirîşka Hinek însan carna zimanê wana hişk dibî, dohnê mirîşka, bezê wana wilo hişkbûna ziman dibî, ziman nerm dikî. Bezê xizala, bezê xizala nexweşî. û qolincê movika dibî. Bezê yanî dohnê masî, bezê masî, dohnê masî ji çava re, ji qeteraqê re gelekî baş e. Dohnê masî ji qeteraqê re yeka yek e. Hela hela dohnê masî bi hingiv re bixwin wê bêhnaya çavê we zêde bî. Hûn ê her derê bibînin. Belê. Ji xeynî wêna bezê kîso, kîso ev ê bi dire, bi tirkî kirpîk a. Nahêlî go ev miwê mijgûla biweşin. Belê. Dohnê mara, bezê mara, bezê mara. Wextê çavê xwe bidin ya jî bixwin nahêlî ber çavê wan xumam çêbibî. Roniya çavê wan a xalis dikî, sade dikî. Ji xeynî wê jî bezê mara ji qeteraka çava re jî kê gelekî baş e û nahêlî gomijgul jî biweşin. Dohnê bizina, bezê bizina, dohnê bizina, dohnê bizina ji roviya re Ji birînê roviya re, ji pizikê roviya re gelekî baş e. Çêbû? Belê. Ji geya ke navê wê na Dewe Gurucu, Dewe Gurucu wilo goştê bezê deva ye herhal da. Hişk dikin, paşî got şewitênin ji hemorîtiyê re gele baş e. Hemorîtît basûr e. Ji xeynî wêna dohnê mirîşka Dohnê mirîşka ji uterusê re cinsê uterusê teva re baş e. Uterus. Uterus çi ye? Ez ê wê ji we re bêjim. Heman heman di her ew ê xwe de ez bêjim ez ê dîsa bênime bîra we. Uterus ji jina re rehîmê wa de Gelekî êş heye a rehet dikî. Êşa rehîm rehet dikî. Dohnê mirîşka. Belê. Ji xeynî wê jî bezê xezala û ê fîla a wextê wilo deyne deverekê bêhn wilo hebikî bişewtin bêhna wa bi wa dera kevî haveynê kêzika heşerata li wê derê namînî. Wêdarên hêja. Ji xeynî wê nacîkê ez ê behsa hinek bezê heywana bikim. Bezê heywana ji esansiyalê re gelekî baş e. Esansiyal yanî tu bi tişkî vekî tiştekî bi tevlî tiştekî dikî bi wî tiştî tiştê mayî berdewam dikî. Yanî tu tevlî xwarinê dikî tu dixwî jiyan pê dewam dibî. A. Di dohnê helandî ê heywana de di bezê helandî de wîtamîn wîtamînê wê na absurasyona zêde dikî. Abusirasyon. Abusirasyon çi na? Ez ê ji wê re ji wê re jî bêjim. Tiştin hene bi tiştina berdewam dikin. Ji wê re jî aburasyon tê gotin. Belê. A. Ji bonî berdewama jiyanê tiştine ku pêwîst in. Demekî ji bonî jiyana berdewama jiyanê bezê hinek heywana pêwîst e. Belê. Çavkaniya enerjiya enerjiye enerjiyê di bedena însan de çêdikî. Çi? Bez. Bezê heywana. Nahêlî ku di wicûda însan de xwarin bela bibî bibî toz. A. Vêca wextê ku tu bezê heywana bi heywana bidî xwarin, heywan îştîha wan vebî zêde êmê xwe dixwin. Ji xeynî wêna jî bezê heywana dohnê wana, dohnê heywana ku bi tirkî dibên îç yax ji qebzê re gelekî baş e. Qebzê me nedikî. Belê. Guhdarên hêja mijara ewa heywana bezê heywana îçaxê wana gelekî dûv dirêj e. Ez ê îro hinekî ji wer bêjim ê mayî bi xêr ez ê sibehî berdewam bikim. Ji xeynî wêna jî însan wextê ku dixwî wicûda însan germ dikî ji stresê re jî kê baş e, stresa însan jî kêm dikî. Tiştekî wê dî jî heye, tiştekî wê dî jî heye. Însan wextê ku dixwî îhtîyaciya wicûda însan bi avê re dihêlî yanî bêhtir însan avê vexwî, malûm e însan çiqe avê vexwî ewqasî baş e. Pêwîstiya bedena însan bi avê jî heye. Di bedena însan de li gorî ku ehlê tibê dibêjin gera 5 lître Av hebî. Jindikayî ve însan gereke rojê du lître û nîv jindikayî ve avê vexwî. Av jiyan e ji her tiştî re. Ji însana re, ji geya re, ji heywana re, ji her tiştî re Ji her tiştî re derman e. Belê. Ji xeynî wê na guhdarên hêja ji çîdî re baş e damarê dil divekî. Nahêlî ku bixitimînî. Nahêlî ku bixitimî. A li gorî vê na jî Antîoksîdan etkiya wê heye yanî mîkropa ji bedenê tavê jî. Bağışıklık sîstemî bihêz dikî, xurt dikî. Omega yağ asît ji ber ku tê de heye omega yağ asîta omega yağ dohnê yağê ji ber ku tê de heye denga bedena însanî rehet dikî. Belê. Guhdarên hêja Belê. Ji xeynî wê nacikê dohnê heywana ji ê hineka ê hineka ji ê hineka hê bêtir kar û fêdê wê nahena. Mesele weke çi? Weke bezê berxika. Wextê ku tu zehf bezê wa bixwî tê kîlo bistênî. Wê kolesterol jî zêde bibî. Mîda te jî wê asîd çêbibî. A. Bi giranî jî însanê îxtiyar wextê ku bezê kehrika bixwî Hina vê wî jî bes dikirin. A gereke mutleqa yanî em hewza xwe ji xwarina bezê berxika bikin. Yanî bixwe jî hindik, gelekî hindik. Xweş e bi tehma. Bi tehma gelkî bi tehma mubarek bes kolesterolê dirakî û însan pêşî çiman dibî. Bi giranî jî ji îxtiyariya re ji îxtiyara nayê tewsiyekirin. Guhdarên hêja Xwedê nesîb bikî a sibehî em ê berdewama em ê vê berdewam bikin. Sib jî du sib jî bi tirkî jî ez ê ji we re bibêjim ji bo ê famnekî fam bikin. Lewra di ewê wana de gelek feyde hene di dohnê heywana de gelek hikmet hene em pê nizanin. Tiştê em pê zanibin û em zanibin em ê ji we re bêjin. Tiştê Xwedê dabî me em ê bidine we. Bi zanebûna xwe, bi ilmê xwe em ê bidine we. Em bexîltiya nakin, em ê zekata ilmê xwe bidine we. Di hede bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û bi aşîtî, bi tenduristî bimînin înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we.